Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa jinê hatiye naskirin. Lê belê çima, ji bo çi bi şoreşa jinê hatiye naskirin helbet ne hema wilo ji ber xwe bûye. Ji ber ku di vê şoreşa ku Rojavayê Kurdistanê ku ev 14 sal in tê jiyankirin gelê wêna di hemû aliyan de li ber xwe didin bi taybet jî jinên Rojavayê Kurdistanê ku bûn nimûne ji jinên cîhanê bi tevahî re di hemû qadên jiyanê de cihê xwe girtin. Di qada leşkerî de, di qada siyasî de, di çandî, hunerî û hemû qadên jiyanê de koma anîn ser ziman, hinek ji wan jî ev bûn. Qada çandî ku beşek jê beşê nivîskariyê ye. Helbet dema ku jin di van qadan de cihê xwe digirin ne tenê karekî dikin. Deh karan bi hevdû re dikin û mînaka wana jî bi sedan jinên wilo hene. Yek ji wan mînakan jî nivîskar Şîlan Ehmed e ku beriya demekê pirtûkek di bi naveroka wêna him çîroka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, çîroka şervan û lehengên ku di vê şoreşê de canê xwe feda kirin û gelek çîrokê din jî di naveroka vê pirtûkê de hebûn. Şîlan Ehmed destpêkê yek ji damezrînerên YPJ'ê ye. Her wekî din jî niha di qada siyasî de yan jî di qada nivîskariyê de cihê xwe digire. Em ê bêtir Şîlan Ehmed nas bikin, her wekî din jî armanca wê ji nivîsandina vê pirtûkê û damezrandina YPJ ango YPJ ji bo wê çi ye, em ê van datayan jê bi hev re bizanibin, bi me re bin em bi hev re li Şîlan Ehmed guhdar bikin. Temaşevanên me niha jî em ê dest bi nîqaşa xwe bikin bi Rêzdar Şîlan Ehmed re. Li ser hûrguliyên ku me anîbûn ser ziman, Rêzdar Şîlan dem baş bo we carek din. Dem baştir. Em di serî de vê bipirsin ji we, niha kitêba ku we çêkiriye, ew pirtûka ku we dest pê pê kir di 2025an de, îro ro bi kêfxweşiyekî mezin û li aliyekî din jî bi xemgîniyekê me ro bibêje esas, ji ber ku di nava va 14 15 salên şoreşê de ne hindike ked hat dayîn. Win kêlî bi kêlî di nava wê kedê de wek em bêjin kevirê destpêkê hatî dayîn heya roja îro di nava vê şoreşê cihê xwe digirin. Ez di serî de vê ji te bipirsim niha dema ku dest bi pirtûkê te kir hestên çawa te jiyan kirin û sedem çi bû ku yanî pêwîstî esas çi bû ku te pirtûkek bi vî rengî nivîsand? Ez ji bo pêşwazîkirina we spas dikim. Bi vê wesîlê ez tevahî şoreşa şehîdê tevahî şoreşê ê ku canê xwe dane bi minetdarî bi bîr tînim. Û hemî hevalê ku îmkanê me çêbûn em navê wan derbas kin û ê ku me nikarîbû navê wan derbas nebûyî jî em teva bi minetdarî bi bîr tînin. Me ihtiyacekî wisa çêbû kî nîqaşekî çêbû esasen. Muidê kitabê Heval Hesen e. Heval Hesen pir israr kir. Yani min dixwest yani çawa xwestekekî wisa dimnî hebû li cem min ama min pir wisa yani dudilî hebû. Ez binivîsînim nenivîsînim wisa min pir ew nedikir. Heval Hesen ew kir. Heval Hesen pir israr kir. Got em malê dîrokê ye got em ji dîrokê re bihêrin. Ji ber nîqaşatê me ew dibû. Me gelek tişt carê em li hev kom dibûn. Hesen berê jî em hevalê hevî destpêka şoreşê de. Malbatê wan jî vekirî bû em her diçûn û dihatin. Me gelek ehdasê şoreşê em digiyan hev me gelek ehdas nîqaş dikirin. Di wan nîqaşata de got em çima nakin kitab. Min jî yanî çawa ez pir wisa ew nebûm. Israr kir got em bikin. Hinek hevalê din jî hebûn. Mesela heval Ferhad jî hebû. Ew jî pir ew ku çawa em heyana nefikirîne me çima nekiriye. Yani wilo nîqaşatê me de ew me çêbû pir yani wisa her kes çi kêfxweşiyê bû. Min dî kêfa her kesî hat û wisa kêfxweş bûn got em vî karî bikin kêfa min jî hat. Min jî got tamam em bikin. Bes em wisa kom bû yanî nîqaşatê me ji bo ji bo kirina wê kêfxweşî bû. Lê me ew nekir. Lê me wext jê re veneqetan. Me di nav kar de yanî me me di nav kar de zivistana 2025 de wisa hîn zivistan bû me me dest pê kir û me di zivistanê de me ew wê qedan. Yanî çawa bêjin yanî di navbera sê çar meha de esasen kitabê şiklê xwe girt. Yanî kitabê şiklê xwe got Got hemen hemen teqrîben hazir dibî ji weşanê re me ew ê girt, şiklê xwe girt. Paş re heta redekta wê me şandinek ciya, heta fermiyeta wê ew ê falan me ew kir. Yani sal li me giha 2026 a. Destpêka 26 a. Ji xwe li Misirê çapa wê çêbû, çapa yekemîn li Misirê çêbû. Yanî wilo ez bêjim ewek bû. Yanî ji bo ku em bikaribin tiştekî bînin cem hev, nîqaşatê me de esasen em vê van belgê heye em ji dîrokê re bihêlin. Hemî meselen em em digihan hev me digot Yaw çi dibe bera bibe ma bera bera rastiya dîrokê hebe hebe. Esasen ji bo çi jî meselen niha nizanim ê ku kitabê bixwîne belkî tê divê ferq bike. Em bi giranî li ser ziraviyê destpêkê sekinîne. Belê, ez ê werim li biborî min gotina te qut kir, ez ê werim li ser vê xalê, bes beriya em derbasî vê xalê bibin. Niha ez vê ji te bipirsim. We pirtûk di nava çend meha de te got şiklê xwe girt. Û di nava em bibêjin yanî civatekê de esas ango gotina bîranînan, parvekirina bîranînan we ev fikre derxist. Zehmetiyên ku we jiyan kirin tevî yanî em dizanin pê şert û mercên li vê derê çawa ne. Zehmetiyên ku we herî zêde jiyan kirin çi bûn? Yanî pir zehmetiyên zêdetir Me wext jêr veneqetand. Di nava karê Me di nava karê xwe de. Mesela ê min di nava karê xwe de ew dikir. Bi giranî hevalê Hesen jî mesela rojekê ser karê xwe bila qut nebû dinivîsand ew dikir. Yani ne ne got zehmetî lê lê dextekî zêde hebû. Dexet çêdibû. Hinek tenduristî jî heval Hesen çavê xwe jî pirsgirêk bû. Hinek meselê wî tenduristî jî ew hebûn. Zehmetiyê me hinek di vê meselê de bûn. Lê civatê me xweş bûn. Ew jî bûn bîranîn. Bû bîranîn. Esasen hevalekê got we çima ew nekiriye? We çima vîdeo wê çaxê vîdeo çênekirinek ji bo bîranînê bimîne? Ê rastî em wisa tiştekî ji bo ku em ew bikin yanî em pê derbikevin pêş me ne nêta me ne ew bû. Nêta me tenê tewsîqkirina malûmata bû. Ji ber malûmatê ku me dixwest em ev bikin hedefa me ew bû. Mesela dinya zivistan bû sar bû em rûdiniştin ji xwe re me kurkê me hekeke herê kurkekî me hebû me kurkê xwe li xwe dikir em wê xurfê wanî cihê ajansa a Hesekê de rûdiniştin û wisa di nav kar de yanî gelek cara heval Hesen ji nav kar radibû ser xwe yanî radibû diçû karê xwe dixedand û dîsa vedigeriya dihat me dest pê dikirin. Yanî gelek cara bi vî rengî jî dihat ev kirin. Lê me me qet wisa ji ber ku me bi eşqekê dikir rastî jî mesela min dersa roja dersa min heba ez nikarî biçûm roja dersa min heba ez diçûm me nîqaş dikir. Yani di nav kar de bû piçek zehmetiyê me ev bû. Yoksa wekî din me tu zehmetiyekî ji bo em şikil bidin kitabê me nekir. Lê rastî piştre ji bo çapkirina wê û evê wê yani ev salek hemen hemen em bi resmiyeta wê re mijûl bûn heta ku îşê meşiya. Xwe tena serê xwe pirsgirêkek derdikeve zaten. Ew jî bi xwe bîranîn bi rastî. Yanî çawa dema ku tu behsa wan tiştan dikî hinek datayên şoreşê destpêkê tê ber çavê me ro û ji xwe armanca yanî wê pirtûkê jî ew e. Rêzdar Şîlan niha tiştên di wê pirtûkê de li gorî çavdêriya ku me kêm zêde hinekî wilo di ser di ser em ser pirtûkê re çûn gelek xalên zirav yê ku heya niha nehatine gotin di wê pirtûkê de hene. Sedem çi ye ku ew xala neanîn ziman û bi giştî naveroka wê pirtûkê hûn bi xwe bînin ser ziman baş e. Em dixwazin ji we guhdar bikin. Yanî tiştên ku we di wê pirtûkê dianîn li cem hevdû û bi taybet ew tiştên veşartî ku niha te behsa nivîsandina wê pirtûkê dikir esas hinek bîranînên wêna jî di wê demê de çavkaniya xwe digire. Ji ber wêna hûn ji derbarê vê çi ji me re dibêjin? Yanî esasen hedefê me ev bû. Yanî em em wek te dî çawa bijîn heger tu pirsek wisa hebe bêje hedefê we ji nivîsandina vê pirtûkê çi bû? Hedefê me em wan ziraviya binivîsînin. Yanî meselen ziraviyê destpêkirina şoreşê. Şoreş çawa çêbû? Yanî mesela niha şoreşa Rojava dengekî xwe yê cîhanî girtiye. Di milê rêvebiriya xwe de, di milê sîstema xwe de, di milê mezinbûna xwe yê cîhanî de Şaş tî şaş yani tiştê şaş tiştê rast tiştê ev ê navekî xwe yê cîhanî derket ew ê pêş. Lê ziraviyê xwe yê şoreş li ser çi çêbûye ew pir derneket pêş. Mesela di dinyayê de jî her kes tiştê hazir tiştê hazir dide pêş. Yani min pir dîqet kiriye. Ewekî hebû digot bîranîn şoreş ji qomtana re bi qomtana tê ziman. Ya ema ziraviya wê bi gel û bi şoreşgera û bi milîtana û bi eskerê wê û bi xebatkarê wê ew çi ye? Mesela ew ziravî gelek ser nayê sekinandin. Û di şoreş di vir de jî esasen di şoreşa me de jî temam em rû kom dibin em bîranînê xwe tînin ziman. Ema ev bîranînana tewsîqkirina wê. Di ragihandinê de pir derketina wê pir pir sûreca ku ji ragihandinê re girtî yani ne ji ragihandinê re girtî esasen hîna em ne elimî bûn pir. Em ne elimî bûn televîzyonê me tune bûn. Bernamecê wisa taybet em derbêjin ji bo televîzyona em çê bikin em ji bo evekî bikin esasen ew nebû. Û gava ê me televîzyonê me û ragihandinê me jî hatin evkirin li ser van tiştê ku wisa ew bûne dexmin. Ê gol û dinya pê ev dibe meselen pir YPG neket ewa gundemekî pir berfire ew ê di çi bû qesedê pir ket gundemê de qesedê pir bi nav û deng bû ew bû. YPJ YPG di destpêka xwe de YXG ji xwe zêde neket ewa kesekî de. Meselen berî berî YPG û YPJ YXG heye. Ê meselen ev ziravayana di nava gel de pir neketibû nîqaşê de. Ne di ragihandinê de taybet neketibû ev ê de. Tiştê veşartî bûn. Ji bo wê me jî xwest em bi giranî li ser van bisekinin. Destpêka wê hatin dest bi kar û xebatê kirin. Li ser çi esasî, li ser çi hedefî me însan tanîn. Em nêzîkî însana dibûn, însanê çawa me tanîn ji bo ku bikaribin kar bikin. Em çawa dihatin cem hev, civatê me çawa digeriyan, kar me çi kar dikir. Esasen ziraviyê wê me di nava va vê pirtûkê de me hinekî bi vî rengî me ew xwe anî ziman. Me esasen silsilak ji bîranîna ye. Mesela min min destpêkê ez difikirîm min digot ecebe yani ez gava ji xwe re tenê rûdiniştim gelek ciya de min digot tişt nayên bîra min. Yani min ji xwe re digot min digot Piştî ev meselê korona falan derket û wisa hinekî zakîrê tesîr bû min digot ecebe meqûl e tişt ji nû re ew tiştana giş werin bîra min. Piştî ku me dest pê dikir yek yekê dikişand hedes hedesekê dikişand rastî jî ev tesîra xwe li pirtûkê jî kirî silsilakî ehdasa silsilakî jiyanî yanî ehdasê jiyanî ne ji bo wê yanî çiqa Çiqa hatibi ziman jî ekîd ne wek jiyankirina wê ye. Ji ber ku çiqa merov bêje tiştê jiyan dibin tu jiyan jî dike tu tînî ziman tu heqê wê nadeyî. Hinek tişt hene ê jiyankirinê ne ne yê înandina ziman in. Ji bo vêna esasen ew ê me ev bû hinekî em bi giranî li ser van ehdasê ku ku veşartî bûn û me xwest em wan ew bikin. Meselen yekî nerîn şandibû derheqê pirtûkê de Digot digot heleqakî mefqûdî ji derve re pir ji 2011 heta 14. Meselen digot 2011 heta 14 tefasîlê wê yê ji ber ku rastî jî pir derneket. Yani meselen ragihandinê cîhanî nebû. Dinya pê re mijûl ew nebû yani. Digot ev heleqê wê nîvek wilo ku pirsê di serê kesî de digot cewabê xwe di vir de tên dîtin. Digot ev ev tewsîqkirina van merhelana Esasen em jî bi giranî ser wan sekinîn. Yani em bi giranî li ser merhelê 2011 heta tê 14 yani heta 14 wisa em em bi giranî em ketin wan wan ziraviyana de. Mesela me çawa kar dikir, em çawa kom dibûn, me gel çawa seferberlik ji bo gel amade dibû, gel çawa her kes sîlehê xwe malbat bi sîlehê xwe dihatin, dayik çawa tevlî kar dibûn. Malbat çawa deriyê xwe vedikirin, zarokê xwe çawa didan, çawa dihatin. Yani em ser van ziraviyê jiyanî sekinîne. Yani me jiyan, me çawa me û gel bi hev re jiyan dikir û çawa şoreş çêdibû. Yani meselen niha te dî dibêjin dayik di zikê xwe de zarokê neh meha digire, ew neh mehana li ber çavê kesî xuya nake. Piştî ku zarok tê, alem ji xwe re pê şa dibin. Piştî şabûna zarokê nû ew li ber çavê her kesî xuya dike. Ema ew êş û azarê wê dayikê ku û neh meha di zikê xwe de radigire heta tîne dinyayê kes wan ziraviyana ancax dayik dizane. Ê me jî ev ziraviyê ku ku di şoreşê de ji 2011 heta 14 ancax ê jiyan kir van tiştana bizanibe. Jiyankirina wê rastiya wê heyî derdixîne ortê. Ji bo vê me me yanî xwest em em vê vê tewsîq bikin û em vê re bêjin kî şoreş bi vî rengî çêbû. Çêbûna şoreşê ev bû. Yanî rast e ana şoreşekî cîhanî ye, şoreşekî nav û dengekî gelek mezin û fire, kedekî pir mezin heye. Lê ema ziraviyê vêna çi bûn? Em ew em ser wê sekinînin. Belê. Rêzdar Şîlan niha bi rastî jî anîna van Bîranînan li cem hevdu helbet ne tiştekî hesan e û kedekî jêr dixwaze. Dema ku te behs dikir di çavê te de yanî hestên wan rojan tê de tê diyarkirin bi rastî. Ji ber wê ez dixwazim vê ji te bipirsim niha. Heleqeyek winda, xelekek windayî hebû. We di vê pirtûkê de aniyê ziman. Lê belê îro ro em di pêvajoyekê de derbas dibin, mixabin em nikarin ji wê pêvajoyê jî re yanî em tiştekî binav bikin. Yanî ne entegrasyon em binav bikin yan jî navekî dilê bikin. Ez dixwazim di derbarê vê de ji te bipirsim. Niha di nava vê pêvajoya derbas dibe ku hemû gelê Sûriyê û saziyên Rêveberiya Xweser tevî saziyên leşkerî di nav yanî derbas dibin hebûna YPJ'ê ku we bi xwe jî hûn yek ji damezrînerên YPJ'ê ne û him YXG'ê jî ku we anî ser ziman lê belê YPJ'ê ji ber ku niha rastî gelek zehmetiyan tê û qebûl nabe. Yanî jin di nava Sûriya nû de qebûl nabe esas ne YPJ tenê. Ji ber wê na hûn wek yek ji kesên damezrînerên YPJ hûn çi dibêjin ku we bi xwe jî te anî ser ziman ne ê ku jiyan kiribe nikarin wan rojan ango van rojan xwedî li vê kedê derkevin. Ji ber wê na di derbarê vê nêzîkatiya ku îro ro ji YPJ re raber dike anku ji jinên Sûriyê re ji jinên Rojavayê Kurdistanê ku wekî we di destpêka vê şoreşê de ked dane raber dikin hûn çi di derbarê vê mijarê de dibêjin? Niha dîrokekî me heye û me dîroka xwe bi destê xwe çêkiriye. Me bi destê xwe dîroka xwe nivîsandiye û me bi destê xwe biryara xwe daye. Niha ewana biryar didin dibêjin em jin di nav ordiyê de qebûl nakin. Esasen ne tenê jin di nav ordiyê de qebûl nakin, jin di nav giştî sîstemê de qebûl nakin. Mesela heta aneka yek jin serok di nav saziyê wan de tune ye. Diqet bikin gava ku ew ê dewletê derdikevin hemî zilam in. Tu jinekê di nav wan de nabîne. Di nav sîstemê wan ê rêvebiriya wan de ew ê de. Yani ewekî sîstemekî zilamê serdestî ku zihniyeta zilam tam besma xwe lê dide û bi zilamtî vî karî didin meşandin. Neqebûlkirina şoreşa jin ya de şoreşa Rojavayê Kurdistanê jî ji bo me çawa ye? Yani em em ew xwe bi wan ew nakin yani. Qebûl nakin diye em em tune ne. Em vê ne qebûl dikin û em ne wilo dibînin û em ne wilo li xwe dinerin. Yani dibe rast e tiştekî bê qebûlkirin resmiyetekî xwe çêbibe gelek xweş e. Yani wê ewekî xweş bû yani. Ama bi sala yê jina Kurd berxwedaniyê dikir li çiyayê Kurdistanê jin xwe kar û xebat jin dimeşîne. Bi sala yê jinê Kurd karekî ser yani ne tenê li vir jina Kurd kar û xebatê ne tenê li Sûrî dimeşîn, ne tenê Rojavayê Kurdistanê. Li her çar perçe Kurdistanê li Ewropa kar û xebatekî ku jin dimeşîne heye. Yani ewana bi qebûlkirin û neqebûlkirina wan hebûn û tunebûna me nakevin nîqaşê de. Ew yek ez wê dixwazim em rast e pir tesîr kiriye. Di nava gel de jî pir di nîqaşê de ye. Gelek însanê me li manewiyatê wan jî tesîr kiriye. Çawa ku keda sala ye ev keda sala wê wê bibe çi wê çawa her wê çawa bibe meselen evaya rastî jî yanî mero pê pê dêşe. Lê lê gava ku em rastiya xwe jî bibînin rastiya me bi bi qebûlkirin û neqebûlkirina wan ve negirêdayî. Dîrokekî me heye û dîroka me jî em xwedî li dîroka xwe jî derdikevin. Xwedî jina Kurd pêşenga şoreşê ye, rêberê me ev nav li me kiriye, wê rêberê me biryar bide hebûn û tunebûna me. Bi ewa rêberê me yanî yekî wek Colanî nikare hebûna me û tunebûna me biryara wê na bide. Dibe hebûna me di nav ordiyê de biryara wê destî wî de bibêje biryar em didin jin di nav ordiyê de hebe tunebe. Ema biryara hebûn û tunebûna me ew nikare vê biryarê bide. Rêberê me navê me kiriye pêşengê şoreşa Rojava, jin şoreşa jinê ye. Rêberê me ew ew yetkî û ew selahiyat û ew nav û ew remz dayî me. Ji bo wê em bi wê dimeşin. Em ew ew dikare guhertinekî tiştekî ku hebe wê rêbertî bere qerara wê bide. Wê rêbertî vê ev ê bike. Û ji bo wê na em em vê dikarin ew ê bêjin yek. Ya din yanî jina Kurd Di nav tevahî cîhanê de jî xelas yanî meselen mentiqa vê derê a ku cihê ku me bi hev re jinê ereb jî hene ne tenê jinê kurd. Jinê ereb jî hene meselen tê bîra min Minbicê çaxa ku Minbicê wisa bû meselen jinekê ji min re nivîsandibû digot ehla eyamê emrê xwe min bi we re jiyan kir. Ji ber demek min wê derê kar dikir. Ji min re şandibû jinek ereb bû meclisê me jin de bû digot min herî eyamê xwe nê xweş Di emrê xwe de digot min bi we re jiyan kir. Meselen evaya ji bo me yanî şahidakî tewsîqekî wek dibêje ewekî xelas yanî jinekî ku bi me re jiyan kiriye ne kurdî jî erebî bile zemanê xwe yî dibêje herî zemanê min ê xweş min bi we re jiyan kir. Çima çunkî di me de azadî dît. Yanî riya azadiyê hebû, tema azadiyê hebû, tema karkirinê hebû. Ji bo vê na gava ku em em îro li vî karê ku hatî kirin binerin yanî rast e di nav gel de pir nîqaşat hene. Yanî wilo sankî hinek gelek zilamê ku ku di nav sîstema me de kar dikin jî belkî ji xwe re wisa difikirin dibê xelas jin qebûl nabe yanî sankî jin xelas wê vegere here wê vegere wek ji zemanê berê here têkev metbexê de û ber tifkê de û ber zaroka de û tenê wê wî karî bimeşîne. Yanî ewana wisa ji xwe re xwe qenaet dikin kî wa Colanî got û wan got, hikûmeta mueqet got û wan jî got û qediya wê wilo bibe. Ew wilo difikirin. Lê rastiyekî jina Kurdî ku a berxwedêr a ku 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 bi seda şehîdê me hene, bi seda şehîdê me jin hene, bi seda cih ku zilam nikarîbû biçûwa ser, jin bi cesaret bi ser de diçû serkeftin tanî. Berxwedanê mezin ê ku jin kirine hene. Evaya nayê windakirin. Nayê windakirin. Yanî bi gotinekê ji wan winda nabe evaya yanî. Ji bo wê esasen ev yekê ya din û di kitabê de jî esasen di sûrecekî wek ana de belgekirina belgekirina dîroka jin bi vî ziraviyê xwe tiştekî gelekî ew e. Yani tiştekî gelekî ez ji xwe re ji bo xwe bêjim belkî li rastî hev hat. Yani esasen mesela me 2015 25 2025 çaxa me kar li ser dikir yani rojek wisa li pêşiya me em em qet esasen qet dewê me derbas nedibû. Ew çaxa me amade kir ji bo tabiê û evê me şand Misirê ferîqê ê Darê Nuxba li Misirê ji xwe zaten destpêkê tabiê kirin. Bi destpêka van ehdasa re li Misirê tabiê bû. Bi destpêka di meha yekê de li Misirê tabiê bû. Piştî wêna re li vê derê ana vê evê de rastî hev hat yanî di van ehdasê vê şore vê guhertina ku dawî de çêbû û ev hatina vê kitabê di wextê xwe de yanî rastî jî belkî pir bi ziraviya me amade nekiribû ji bes yanî bi vê watê wê li hev rast were bes anaka dîrokekî ku dijmin alîkî de dibêje sankî jin em qebûl nakin nemaye wê qedar ev bike ema belgekirina dîroka jin bi vî awayî bi vî rengî Rastî ji bo min jî cê kêfxweşiyê ye, ez jî kêfxweş dibim. Gelek dayik jî, gelek malbat jî, gelek hevalê me jin jî ê ku dixwînin, ê ku ew ê dikin pê kêfxweş dibin. Yanî dibêje di wexta xwe de hat. Meselen gelek ciya me jê re tewqî çêkir, me wilo çawa bêjin. Esasen ne tewqî bû, ji bo ku em miletê xwe bînin cem hev bû. Heflakî ku em ji xwe re em û miletê xwe di ser hev kom bibin. Em bikaribin ev bikin. Her kes gelek kêfxweşiyê xwe tanî ji man. Digot di rojekî wisa de ku dijmin dixwaze keda me winda bike, hûn jî keda me dîsa nû dikin. Yanî hûn dîsa li keda me xwedî derdikevin. Meselen gelek dayikê şehîda bi vêna gelek kêfxweşiyê xwe anî ziman. Meselen rastî kêfxweşiya wan ji mir jî cê kêfxweşiyê bû. Ez jî pê kêfxweş dibûm. Ji ber ku milet pê şa dibû, pê kêfxweş dibû. Ji bo vê na yanî em em pê ew in yanî em hebûn û tunebûna me ez dîsa jî dibêjim ne ne bi wan e. Yanî tenê tenê ciyekî resmiyetekî xwe digirt ji bo hebûnekî wisa dibêjin resmiyetekî ev e. Ema îro roj YPJ jina Kurd bû YPJ bû a ku ku yekî wek Colanî HTŞ gava ku DAIŞ gava ku ew dikir Cesaret nedikirin vê ser mewziyê jin. Ew in esasen. Ew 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 DAIŞ in yani makîne ya tê ser hukm kê? Di Serêkaniyê de be, di di gelek derê din de be, Til Hemîz de be, til yani di gelek cê ku ku wan cesaret nedikir bê ser mewziyê jin yê jina Kurd ji YPJ îro ji xwe wê wê YPJ di nav xwe de qebûl bikin wê çawa qebûl bikin yani tiştekî felsefakî dijî hevdû yani Tiştekî na na nayê cem hev yanî em û wan nayên cem hev. Ji xwe merhela ku îro jiyan dikin yanî wek demcê çi yanî îtîfaqekî hatî ferdkirin em ji wê baweriyê ne. Em wisa nêzîk dibin yanî îtîfaqekê em multezim in em wê îtîfaqê pêk bînin. Yanî yoxsa ne ku demcekî bi riza bi rida me ye em pê razî ne û em vî tiştî dikin na. Îhtiyaceke li gorî îhtiyacê em li gorî ihtiyac dikarin xwe bidin kêlekekê jî li gorî ihtiyac em dikarin derkevin pêş. Yanî ji bo me ev vî rengî yanî. Baş e Rêzdar Şîlan herê dawî ez dixwazim vê ji te bipirsim. Te gelek tiştên girîng anî ser ziman bi rastî û ya herî zêde ew jî ku. Di nava vê pirtûkê de û bi taybet di vê pêvajoya ku em derbas dibin, anîn û nûjenkirina wan rojên herî zehmet û niha jî em di wan rojên zehmettir de jiyan dikin ji ber ku îro ro hebûn û nebûna Kurdan di vî şerê cîhanê yê siyemîn de tê diyarkirin. Ji ber wê na ez herî dawî vê ji te bipirsim, bangawaziya te bi taybet ji bo jinan çi ye? Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku îro ro jin esas te bi xwe jî anî ser ziman li perçeyên din an ku li deverên din yên Kurdistanê jî di nava vê hebûn û nebûnê de an ku di nava vê berxwedaniyê de xwedî rolekî esereke ne. Ji ber wê ji vir û şûn de tiştê ku dikeve li ser milê me jinan de çi ye ku em bêtir xwedî li van destkeftiyan derkevin û em wan rojên zehmet bînin pêş çavê xwe ku em karibin Van rojên han jî derbas bikin. Bangawaziya te çi ye? Yanî ji bangawazî zêdetir em ê bi hev re bikin. Em em wek jin bi hev hene û em ê bi hev re rabin û me bi hev re ev kar kiriye û em ê bi hev re dewam bikin. Yanî bera her kes di vê baweriyê de bikî ev îş nû dest pê dike ji bo me. Mucadele nû dest pê dike, kar û xebatê me nû dest pê dike wek jin. Heta aneka firset hebû me xwe ava kir. Me xwe pêş xist, me gelek tişt çêkirin, ava kirin. Nayê wê manê gevana xilas bûme. Yanî ana ka hinek saziyê ku bi dewletê re îtîfaq dikin ê ku bi resmiyeta wan li cem dewletê çê dibe. Mesela Rêbertî di hevdîtinê xwe yî berî dawî berî demekê de digot digot em em 110 di resmiyetê de kar bikin, serî sedî not em em rwaqe bikin, em veto bikin. Yanî em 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 li ser erdê jiyan jiyanê de em bikin. 110 bera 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 ew ê zilama be ema 109 ê me ye. 109 wek jin em ê jiyan bikin. Eva ya di komînekê de be, di meclisekê de be, di nav di nav civaka gel de be, di komîn û meclis sîstema me meclisa de be, di hebûna me civakbûyîna me de be. Yanî gelek beşê me yê civakê kar û xebatê me hene ê ku wek jin em ê tê de jiyan bikin yanî hîna bi hev re. Em jî hazir in bi gelê xwe re jiyan bikin û gelek însanê me, xebatkarê me, însanê me yê ku hatine avakirin roja îro ku vê vê bi vê bi vî karî re amade ne ku bikin. Esasen gelek jina tewrê xwe berê danî. Gelek keçikên me yê ku rewşenbîr, ê ku kar kirin, ê ku xebat kirin destpêkê de gotin ku em ne amade ne bibin di vê demcê de bi vê bi vê bi vê îtîfaqê re bi van însanan re em ne hazir in kar bikin. Ku xwediyê vê fikrê re em ne hazir in kar bikin. Û her karê din bikeve çi karê din bikeve ser milê me em amade ne em bikin. Yanî tê wê manê kî kar ne tenê karê ku bi wan re wê were kirin e. Karê me yê civakbûyîna me, civaka me li hêviya me ye û gelek karê me yê din ku heye em ê bi hev re bikin. Û ez hêvîdar im kî hemî dayik û xwişkê me, hevalê me, jinê ku di nava civaka me de em hemî bi hev re em civaka xwe çê bikin. Civak avakirin karê herî sereke, karê herî mezin ji bo me yanî. Em bi hev re civaka xwe ava bikin. Baş e. Em bi hêvî ne ku em bi hevdû re karibin bi rastî jî xwedî li vê pêvajoyê derkevin û em dibêjin destê te sax be, destê hemû hevalên ku we bi hevdû re ked da ji bo nivîsandina vê pirtûkê sax be. Ji ber ku hiştina wan bîranînan ji malê dîrokê re ne tiştekî hesan e. Ez wek kesayetekî ku zarokekî vê şoreşê em di nava vê şoreşê de mezin bûne em dibêjin destê we sax be gelek spas ji bo van nirxandinê we jî. Em ji we spas dikin. Saeta we jî xweş. Mala we ava. Temaşevanên me li vê derê jî em digihên dawiya vê hevpeyvîna xwe bi Rêzdar Şîlan Ehmed re. Ez jî wek ciwanekê dibêjim ku bi rastî jî di vê pêvajoyê de barê herî sereke û giran li ser milê me jinan e. Ji ber wêna hemû jinên ciwan, hemû jin û dayikên ku li me temaşe dikin, em bi hevdû re li kêleka hevdû bi yek destî xwedî li hevdû derkevin û barê vê pêvajoyê li ser milê hevdû rakin da ku em mafê xwe û mafê civaka xwe û hebûn û nasnameya xwe bi hev re biparêzin. Spas ji bo temaşekirina we her şad û bextewar bin.